Meha Nîsanê ye û meha Nîsanê jî ber bi dawiya xwe ve diçe. Kulîlk erd hatî xemilandin, herî xweş û rengîn jî bûye. Bêguman ji van meha xweştir tune ye. Şopîner û temaşevanê Dirbêsiyê îro em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Gundê Yarimcê yê ku ji du beş sê beşan pêk tê, jêr dibêjin Yarimca jêr û Yarimca jor. Ji xwe me îro dîroka avakirina vî gundî bo re par vekin, xelkê gund jî nas bikin, her wiha li xweşikbûna vî gundî meyze bikin di riya kemîreya Dirbêsiyê FM re. Ji xwe Yarimcê jî dûrî navçeya Dirbêsiyê bi 8 kîlometran e li ser riya Dirbêsiyê Hesekê bi me re bin. Merheba ji te re ya bo destpêkê em te nas bikin. Serçava alim sarim hûn hatin ji wê de tev de Mehmûdê Hecî Bineya ji Yarimcî. Belê serçava ya bo. Ya bo em dixwazin destpêkê dîroka vî gundî ji te nas bikin. Ji xwe weke em dizanin dibêjin Yarimca jêr û Yarimca jor. Lê ew her du bi xwe gundek in. Ne wilo ye. Ê îcar em îro ji te dixwazin nas bikin tarîxa vî gundî bi giştî. Tarîxa vî gundî ewil Yarimca dibû. A jor bû. A jor bû. Elê Şêrê ava kir. Û di pê re Xelef ava kir. Elê Şêrê kî ye? Xelef kî ye? Çi kes bû? Elê Şêrê ji mala Şêrê yani tedî aileta me ji mala Şêrê yî. Aha. Elê Mi'oyî. Yani ji wer dibêjin mala Şêrê. Mala Şêrê. E, ji me re dibên mala Şêrê. Elê Şêrê hatî yarimca ava kir hetmen ji jêr de hatî. Tedî berê berî yek bû. Ji bakur hatî berî yek bû. Hat yarimca ava kir. Li pî wî Xelefê Şêrê dest pê kir. Li pî wî du zariyê Xelef hebûn, Hecemîn û Temî bûn. Wan dest pê kir. Piştî wî zariyê Hecemîn li wî gundî man, li a jor man û zariyê Temî hatin a a jêr. Ev xwe mal li vir tune bû, pişt re hatin vir. Ev mal tiştek dibêjin ev mala ava bûya 50 sal ava bûye li vê de. Bes yarimce kevinê. Kevin yanî yarimce belkî dora 200 salî bûye ava bûye xelefê Elî Şêrê ava kirî. Berî 200 salî yanî kîjan salê tehdîden? Nexwanê bes tedî ser kalka. Ana kalkê me ê ê di yarimcê de. Elê Şêrê miriyê, xelefê Şêrê miriyê. Temê miriyê, bineya mirî va em jî û zariyê me jî va yanî va bû heft bab em di em erê va em di vî gundî de ne. Yanî em were teqlîdî hezbîn em dê belkî dora 200 sal bûyîn. Berê tu tarîx marîx tune bû çûçik tune bû û ev beriya me yarimce û ê anha zariyê ê Hecemî li wî gundî ne û ê Temê li vî gundî ne. Me jî ê Temê jî rabû erdê xwe lev par kir Memo û Bineya bûn. Wan jî erdê xwe dikir Hecî Memo li wir ma û Hecî Bineya hat vê de. Me li vê de Gundê xwe ava kir nav erdê xwe de na. Ana nav erdê xwe de nerkî. Her kes xwe mala xwe nav erdê xwe de ava kir. Çi eşîrin li gundê Yarimcê? Eşîra Hîskayê. Û ji bilî Hîska? Ê wela ji we ewil didin eşîrê Hîska dim jî eşîrê Kîkan a Kîkan. Ne yanî em bêjin ji xeynî wan jî ti eşîrê dî di nav we tune ne li her du gundê we yê Yarimcê. Belê li gundê me wiyalî du mal hene. Çi eşîrin? Na ew jî Hîskî ne. Bes ne ji mala Şêrê ne. Yani dîsa jî vedigerin eynî eşîrî lê ne mal. Û malek dî jêr dibê xursî. Xursî. Û malek dî jî lê heyî jêr dibê şurtazî. Ew li gundê dinê li ê jor in. Em bêjin meselen ji kîjan salê ve ew eşîre hatin nav vî gundê Yarimcê? Ew jî ji berê de ne, ji destpêkê ve ne? Evanê hatinê teqrîben 50 sal bû vana. 50 sal ew ne gelekî kevn in. Teqrîben di şêstî de hatinê. Şêstî de heyan ha va bû 60 sal teqrîben hatinê. Ana te behsê kir te got kalkanê wê mala şêrê destpêkê hatin gund ava kirin. Ji bakur daketin. Ji bo çi meselan hatin li gundê Yarimcê danîn û li vir ava kirin? Erdê me li bakur Du gund bûn, Qereqûyî û Quldûman. Bavê me yarimce ava kir û nêviyê Tilbên derê me bû. Ew a çû Tilbên der çû nêviyê me bû nêviyê mala Heydewrê ji bû ji Qermanê. Tilbên der çû. Destê rejîmê de yanî çû. Erê erê çû ew. Na berê rejîmê çû berî bû. Pez bû. Îca li wê de çawa dibûn? Ziftanî diçûn wê derê havînî dihatin beriya wan bû vêya. Îca piştî kalkê me Elo hat yarimce ava kir lê ma. Lê ma. Nema çû hat havîn û zivistanî lê ma. Lawekî wî çû Tirkî ma. Kalkê me temî. Li wir ma û î û hat vê de. Û li vê dema hetmen du derba yarimce xera bûyî ava bûyî. Ji ber tedî wê çaxê çîk hebûn û dizî hebû û talan kirin hebû û çîk hebû diçûn û car dilê vedigeriyan. Yani ev erd ji ewil de aha yarimce erdê wê çawa bû erdê wê çewlîk bû xisib bû berê garis lê çêdibû. Di wextekê de qirafe lê çêdibûn. Her derê çê nedibû me digot qirafe qirafe ana nemane. Qirafe çi ye? Xirafe bi xwe min midî xirafe. Dihatin me bîr dikolan 6-7 metro erdê me 2 metro av derdiket. Xirafe digerand heşa me heywan dixistê me çavî girê da digeriya wek nawaîrê û avê derdixist. Her xirafakê deh dolim erd av dida. Alemê garis çêdikir, bacan çêdikir, çîk çêdikir. Yani di wextekê de bacanê me neçêna dirbêsî, dirbêsî bê bacan bû. Ev yarimce giş û tirgidîş û heta tirkember ev çema. Navê me tenê me xirafe çê dikim. Xwe ê me du du xirafê me bûn di wextekê de cenanê me jî xursî bûn hate dîm ser qal kir min got ev xursî da ew ji vî hawî rê jê hatî bûn. Piştî wê ja bû ev bîrê ê sethî. Me motor çêkirin û me pembo çêkir û piştî wê jî ji nodî vir de bîrê behrî çêbûn me ja bîrê behrî çê kolan û me çêkirin. Anam zarê Hecbine ya sê bîrê me yê behrî hene. Aha, bavê me du jin anîne, ew çar heb jê kêne û em heşt heb jê kêne. Bîrek wan e û du bîrê me ne. Û Xwedê nav erdê xwe de no me kar dikir û îsal heft heşt sal jî ne deh sal jî ev şîkat çêbû, ne pembo ma û ne zeraet û giş tedî tu bêne. Apo te behsa behcana wan kir, te got behcanê ê yarimcê diçûn bajêr û diçûn her deverî dihatin firotin. Yanî di rêjeya yekemîn de li vir çandiniya Xudra hebû li vir. Xudra hebû ji ewil dice yani xudra hebû pîvaz hebûn bacan hebû çi tiştêk hebûn bi xiyar hebûn ev ceme hebûn. Yani debara xwe we li ser vê yekê tenê dikir? Na û zeraet jî hebû. Zîraa wê genim jî hebû, ceh hebû û ja piştî wê bû pembo û bû genim û ji anha va va ana ve dihên ha wan dibînin. Ka ji min hinekî behsa em bêjin xelkê gund bike, berê we çi kar dikir bi hev re, jiyana we çawa bi hev dûr derbas dibû, çîrokê we ê berê wilo hinekî me vegerîn berê. Ê berê çika berê de pez bû. Yani erê erdê me hebû. Ku diçûn bakur pezê wan hebû xwe dihat vir pê pezê xwe dimeşiyan. Bes ev çi ev erd ev ev erd ê wan wek ana bê bê de wê li vê de dînin ji bo çîka wan bê. Pez bû heta di heya nodî jî me pez xwedî dikir. Piştî bîrê behrî derketin. Îcar we kêm kir xwedîkirina pez. Berê em li vir diman buharî em derdiketin berriyê bi pez rê. Çayê Ebdilezîzê bi erbana bû, pez bû, wê çaxê seyare tune bû, çîk tune bûn. Ana çûn û hatina we tim bi erbana bû. Ruxmî wilo jî jiyan xweş bû gelo? Gelekî xweş bû. Hûn ne diwestiyan, ne teebîn? Fikra Hîsên mirtah bû. Va ana va elvê der cem te rûniştîne ne werî. Zariyê min li wir in û li wir in û li wir in. Berê em giş cem hebûn. Hek êvarî me bero çi kar dikir êvarî em giş. Betewiyan li hev kom dibûn. Aha. Ji ana jî ev wesail çêbûye. Ev ne wesailê telefona vir da wê de bi elemê biçû wê wenda bibe. Ana ez ê apo pirsekî ji te bikim. Dema ku zarokê we li we rûdinên hûn dibê xwezî bi rojê berê. Berê qeqa xweş bû. Ê zarokê we ji we dipirsin ya bo çi di berê di xweş bû. Em jî niha ji te dipirsin berê çi tê di xweş bû ji me re behsa wan tiştê xweş bi. Bêjim ode li gund hebû. Ode metam bû. Medrese bû. Wî têl bû. Mehkeme bû. Ka vêya şîrove bike. Aha. Metam kijanê feqîr bihataya. Ji xwe lê dixwar û vedixwar li odê. Çû odê ba ta wê derbasî odê ba wê firavê jêr biçe wê şîv jêr biçe. Feqîr nas ba ne nas ba ya wê jêr biçe ya. Wê têr bû ji xwe lê radiket. Aha. Medrese bû wê alemek bi me ya însanek bi pêviya wê ser wedê dinyê pêviya ser tarîxa pêviya ser çikê pêviya. Mehkema baya îxtîlaf keta orta di da wê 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 mehkemê di wê meclisê di wê wê mehkemê wê hel bikiraya. Aha. Yani qeder imkana wan hat. Sê ralê dibû Imkana wan nêviyê berê meşakilê mentîqî giş bi eşaîre hel dibûn. Yanî hikûmet berê hebû hikûmetê te hefsê xistaya bûyê cibarî bida dawa xwe saqit bikiraya xudak datin malê hesabê berê. Bes sulha eşaîrî bi temamî bû. Yani diriya civatê re her tişt dihat helkirin. Sulh dibû hew. Xelas tişkî keskî cem keskî nedima. Lê ino ew ew civat heqê wan dida wan. Berê hikûmet hebû A rejîmê te dî a wan hebû. Îsanê xwe zêra ê feqîr dibir. Qutak ji hesê derket herêk layê bavê xwe bû. Ana di demên rejîmê de jî em bêjin rejîmê tade gelekî li xelkê vî gundî dikir, çûn û hatina wan hebû, zor li ser wan hebû, tune bû. Çawa wextekê di li ser vî gundî hebû gelek. Kî spasiya te dikin, te em vegerandin gelek tiştê xweş te ji me re behsê kir. Spas ji bo te. Heta we û ahlen we sahlen bo hatina we tev di û em gelekî dixwazin hûn nav alemê bigerin gihmûmê alemê gibê gotin jî alem jî ji xwe re gudarî dikin ji xwe re alem jî nas dikin. Saeta we xweş û ahlen we sahlen. Qewet bêj te re. Hele hele hele. Çawa yadê? Baş mi Ka berê xwe tê bid kemîrê. Ka tê berê xwe bi kemîrê de bike. Ka xwe bizîvirêne. Ka ez werim cem te, tu werê cem min. Tu çawa yê? Baş im elhamdulillah hûn sax bin Xwedê qewetê bide we û me tev de înşallah. Wey sax bi Rabbî. Feqîn bi cahe Nebî û Muhammed înşallah. Wey sax bi. Wallah ev diayê te serê sibiha dilêkî xweş dikin. Em çûn misteşfa Qamişlo Rabbî min got Xwedê miradê wan pê bike înşallah Xwedê wan bistirîn ji qeda û belayê xwe tev de. Înşallah wê Xwedê wan mezîla wan dirêj bike. Înşallah wê wan Xwedê wan bisebitîne. Yadê ka ji te bipirsim navê te çi ye? Navê min Xezalê. Xezalê. Wallah nav li dinê bê ha. Xezalê bi ra jî Xezal e. Yadê Xezalê emrê te çiqas heye? Xwedê ez jî nizanim. Wirdi wirdi. Zû de bavê me zû di miribû û ca me rehma Xwedê li miriyê we jî bîyat. Em zarok bûn çûçkan û ahwa. Tu çi karî dikê yadê tu? Xwedê min got zê hinek pel ji zilamê xwe re biçinim zê jêr nîro çêkim. Yadê ka ji min re hinekî behsa xwe ke tu ji ku derê yê, tu ji kî derê hatî vî gundî, çend salê te yê tu li vir ê? Gundê me em ji Qerequyê ne. Xwedê zû de em hatin va zarokê me di du jinên û yek azibe Xelef azibe û Edûla azibe. Xwedê wan ji te re bihêle Rabbî. Razî ev zarokê min in çar hebin. Çar hebin. Xwedê wan ji te re. Xwedê wekî din ê karê malê ev min ji xwe re dikin. Ka tu ji min hinekî behsa xwe berê bike. Berê te çi dikir, çi nedikir, te çi kar kiriye? Berê dew bû, bêrî bû, ev bû. Ê me berê wexta gem keçik bûn. Pezê me hebû, kulekê me, tiştê me, me dew dikila, me her kar dikir. Erê wele. Û ji xeynî bêriyê û dew û kilan navê te ti karê din nekiriye? Çawa ma karê malê bû. Hela ji min hinekî behsa wan kara bike. Vîn me hindir, me me giş vedikirin, me diedilandin, me wa dikir, me wa dikir, eva lawkê min. Xwedê wî ji te re bihêlê. Keçika wî nizan. Ya dê berê xweştir bû yan niha? Xwedê berê ez dibêm belkî xweştir bû. An Belkî yan ekîd. Ekîd anha emir çû va zarokê me li me gihaştin elhemdulillah. Em ji xwe re kar dikin a ev. Xwedê quwetê bidê te û Xwedê zarokê te jî ji te re bihêlê. Lê Xwedê Rebbî we jî biwefeqîne bistîne stara Xwedê li we bila. Sax bû Rebbî. Saeta we xweş bî. Sax bû. Merhaba ji te re yadê. Ahlen ve sahlen. Çawa ye? Baş elhamdülillah. Halê şê te sihet baş e? Baş والله ما قدر قدر. Hadi orta te rojiyê. Elhamdülillah. Yadê em dixwazin navê te nas bikin. Zalê. Ser çava navê bavê te çi ye? Navê bavê min Hec Elî. Tu jî bi xwe ji vir ji yarimcê. Emrê te çiqas e yadê? Wala an emrê min ama emrê min wextî bi şêst sal e. Maşallah emr dirêj bê Rabbî Xwedê sihetê bide. Axwe. Yadê ez dixwazim nû hinekî ser te nas bikim, te li gundê yarimcê çi karî dikê, we berê çi kar dikir, niha hûn çi karî dikin? Berê berê pezê me hebû. Me pez terkanî ca me dest bîra kir. Ana bîra we heye. Ê te berê çi kar dikir? Karê Karê pez bû karê malê bû ev. Nan mananê sêlê tenûrê te lê xist. Zanê sêlê nizanim zê tenûrî zanim. Te sêlê nizanim. Na welleh. Çi eceb neelimiye nanê sêlê? Welleh la welleh nizanim. Ca te te neelimandiye. Na welleh na. Ya te elimand û tu neelimî. Na welleh min xwe neelim. Ê tenûrî lê dixim ez ê sêlê ne. Nanê tenûrî wextê tu lê dixê xweş çêdibe. Welleh la xweş çêdibe. Yadê ev bexçe jî nihayê me dît lo bexçekî lo bala me re dikişînê çi xweşik danîne. Te daniye hinka daniye. Me ji xwe danî welleh. Te çi lê çandiye? Henar in, zeytûn in. Ha. Yanî hew tenê dar in. Şînkayî xes in, neni'e, bexdûn in ev. Yanî ana çi ji we lazim bê hûn ji bexçê xwe radihêjin. Welleh em ji hewşa xwe radihêjin. Tiştê malê paqijtir û xweştir û him jî arzantir ji bazarê ne lo ji sûkê. Welleh. Malê me na rê sûkê. Ê malê xweştir û paqijtir in. Wilo hinekî ji min behsa xwe bike zaroktî lîstokê we yê zaroktiyê çi bûn tu dikarî ji min behsê bikî? Ez hema ji te re hes wê xelas nabim. Ya hele bêj. Zarok bûn me em zarok bûn em jî hakaçik wek vana bûn cahil bûn me ji xwe re dilîst me li ka dilîst me mista dilîst ev bû ma çi bû. Berê xweştir bû ne wilo ya? Berê cana xweştir bû. Wele tu xêr di dinyê nemayî û tu tu avayî di ber dinyê tu neyî. Berê yanî bêhtir xweştir bû. Xweş bû an alem mirtah bû mere mirtah bû mere. Ana tu sibê heye berê direvil pê meîşetê jî îşet nabe. Saeta te xweş bê gelkê spas. Xweştir ahle û sahlen ser çavan. Merhaba şteriyat. Ahla û sahlen ser çavê min. Çawayî halê te rewşa te. Birê te wilayê te sax. Heya dê ji bir bêj siheta te çawayî baş e rehet e. Wala elhamdulillah birê we sax bê Quranê dixwînim û em nikarim rabim û ez ser cîhaz. Xwedê qebûl bike û selametiya xêrê bêjî. Xwedê we bistirîne. Ana wextê me hatin te got nesewrînin te got bela nekin çima? Xwedê Umet Muhammed gist xêra Quranê de û elhamdulillah ji fedla wî re ez bê guzilik dixwînim. Balo tu zani bixwînî û binivîsênê ne? Nivîsandinê ne bes xwendinê ez du riya xidmekê dixwînim. Tu çawa elimî xwendinê ya dê? Ê cîrana me zarok datanîn ber mele pîreka seydayê mele sirrî. Û min diranî heft salî navêtin Quran xitim kirî. Maşallah. Dikirin nedikirin min got illa ez ê herim. Ca min got law tu zarokê tu nikar bixwînî min got na welleh ez ê bixwînim. Û min diranî heft salî navêt û min Quran xitim kir. Maşallah. Ka dê em navê te jî nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Dirrî. Navil dinê bê ya dê. Emrê te çiqas heye? Xwedê ez nizanim. Heftêyî, heştêyî, sed jî ez bi emir nizanim. Maşallah Xwedê emr û sihetê bidê. Em çi yarê in. Ya dê te bi eslê xwe ji ku derê ye? Welleh ez ji Qermanê. Ji Qermanê. Çi eşîr in? Ê welleh em ne azîzîn bes em nav xalanê xwe ne em azîzî. Azîzî ne ji Qermanê. Em ji Qermanê ne. Ev çend salê te hatî vî gundî ya dê? Heylo va bû 50 60 sal. 60 salê min belkî qediya. Maşallah emrekî pir dirêj e. Emrekî pir dirêj. Erê wê çaxa ez hatim emrê min 17 18 sal bû. Tu zarok bûyî. Ez ne mezin bûm gelkî ha. Ya dê ez pirsekî ji te bikim çima berê keçik bi emrekî biçûk dizewicandin? Ê adet wa bû. Adet. Bes ew adet ne baş bû ne wilo. Adet ne baş bû û xwendin medrese wan tune bûn. Yanî wan keçikê xwe rê nedikirin xwendinê yan yekcarî medrese tune bûn? Na na medrese kêm bûn û xelkê digot eybê. Me fedî dikir me digot çawa qîzî me herin medreseyê cem zilama. Îca anha bûye adet. Lê ana baştir e yanî her kes dixwînê keç û law wek hev in. Keç pîrek û zilam bûn wek. Ya dê ka ji min hinekî behsa xwe bike te berê çi kar kiriye te çi kar dikirin? Me her kar kirî. Wek çi? Em diçûn pûş, me piştiya pûş danî, me bênder çê dikirin, me gêre dikir bi dewara û cercerê û me her kar dikir. Û nan û tenûr. Nan û tenûr ronan pênc tenûr nan lê dixistin. Erê welleh. Û çêçik û heywan tiştê wilo jî we xwedî dikirin? Mirîşk, elok na. Kulek û mirîşk me ê malê xwe xwedî dikirin wek. Çima we elok jî meselen xwedî nedikirin? Mal mala me nedihatin. Ê li wan nayên xwedî nakin kewa û eloka xwedî. Ev çi qissa te meselen dibêjin filan mal kew û elok lê nayên ku xwedî bikin. Li wan nayên. Dimirin yanî. Dimirin. Hinek mal ana kevçiya nakirin kevçî li wan nayên. Tê ji mir bikir. Ez ê tê bê wê bê kevçiyê me tune cîranek wan ji wan re bî. Yanî wilo ye adat û teqalîdên berê ne. Ê ne ceribandin a, tecribe ye. Yanî ev wilo tiştekî di nav civata me ya kurdî de ye wilo. Ya kurmanca de ye. Ya dê ev xizêma bi hivla te emrê çiqas e? Xwedê emrê wê ser şêstî rê. Ser şêstî rê. Yanî hîn tu keçik bû te xistî bi hivlê de. Erê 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 erê. Mûdêla wê çaxê bû yan çi bû? Mûdêl wê çaxê werê bû. Dêl werê bû. Kes nemayî ji min nexwestî min gotî ez nadim ilem daxilî qebrê bikin. Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê ji te razî bû keçika. Û tu hîn çekê kurdî û hirbî wan li xwe dike. Va hibrîn min çek li min bes hûç kaz nema karim. Giran in li ser te ne? Walla hene çekê min ê hûçik hene ez nikarim li xwe kim ji ber gen ez nikarim rame li ser cîhazim wê. Silametiye ji bo te. Cîhazên va li ber serê min in. Ya bê ez pirsekî ji te bikim daweta te tê bîra te. Erê wî an ayla. Ser xwe mana çima tu dibê emrê min ay bîra min. Cerka daweta te çawa bû? Êla dawetê berê ê kurmancî me çêdikirin. Te çi li xwe kir kilîl bû çi bû? Na welleh xêlî bû. Paç û kiras û qutkê çix û xêlî û a daweta bû. Û te li hespê kirin peya bû çawa? Em li seyarê bi seyarê em Seyarê. Wê çaxê seyare pir tune bûn. Seyare tune bû me ji xwe kamyona girtî. Tu bi kamyonekê hat. Bi kamyona bûn la ma ji ku seyare hebûn. Û berbû jî hebû wê çaxê. E berbû hebû e. Alê gund gişatibûn êk me ew mezûn kiribûn hatibûn. Çend roja bû daweta te? Ê hineka sê riya ji xwe li def û zirnê dixistin ê me melê nedixista. Û rokê êvara hinê bû û riya di me bûkê xwe pev guherîn û Yanî berdêlî bû. Berdêlî bû. Berdêlî. Ez berdêlî. Ev adeta berdêlî ne baş e, ne wilo yadê. Ê berê hema heme berdêlî. Hinek baş bûn hinek ne baş bûn. Ê gil hev nekirana ne baş bû. Û ê gil hev dû dikirin baş. Normal, adî derbas bû. Erê welleh. Bes ana nerîna te de berdêlî an hat van wexta çê nabi ne wilo ye. Kêm kêm kakî çê dikin tune. Ne ka çi qebûl dikin ne lawik qebûl dikin. Belê. Ya dê em bêjim lo hinekî ji me behsa xwe berê bikin jin û nixtê vethewiyan kom dibûn we behsa çi dikir we çi nedikir. Min tiştek nedî. Çima? Mala min tenê li wir bû. Tu ne çûyî dane diket nav gund. Îca kê mal û iyal hêna niyav daniyana me zî biçiya ma. Ji ber şixulê malê û karê pir. Şixulê malê û ji ana va zarokê min ji min veqetiyane bi malê wan in dora min. Belê yadê em te nema diwestînin tu xuyayî tabanê saeta te xweş be. Xwedê we bistirîne, Xwedê we re be. Çawayî. Sehet çawayî baş? Wala ne baş. Sêçar şikrane baş û û taban. Selametî. Ya bo em navê te nas bikin. Süleymanê Hec Mahmûd. Yarimce. Ya bo ji min re hinekî behsa gundê Yarimce bik. Yanî kevinbûna wî, eşîrê lê, jiyana we lê, heyata we lê. Wela heyata me baş e û eşîra me hîskayî. Dengê min hate. Bê berî gava berê ser hemkê erd bû. Em pê diayîşîn û kar hebû ne wek aloka bû kar hebû îbadela ji xwe re kar dikir bê. Ê wela îşet ev bû û bi xwedî ez tişkî xweşik jî nizanim bibêjim. Ana heyata we berê xweştir bû yan niha? Hê ê wela şiklekî xweştir bû. Ya bo berê hûn li oda vedihewiyan. Hûn çawa vedihewiyan we çi ji hev re digot li oda civatê we çilo bûn? Ode bî qehwe hebûn û însanekî Ji biçûk û heya mezin li oda bû. Ê aroka li wir rî. Ode li malê. Ana li gundê we yarimcê berê oda hebû? Çawa? Oda kî bû? A Hecî Emîn bû, a Xelefê Şêrê bû, a bavê min bû. Berê ode hebûn. Ê anka li malê, ode li malê. Ê her yekê ode li malê. Ê berê ode hebûn, her tişt hebû, xweş bû. Ê a xwe ne malê bî. Her tişt hatî guhertin. Ê? Her tişt hatî guhertin. Erê, ha, her tişt hatî guhertin wek te got werî bî. Ya bo lîstokê te yê zaroktiyê tên bîra te berê tu bi zaroktiya xwe bi çi dilîst? Wala zaroktiya me berê xweş bû. Çi tê di xweş bû? Yanî bî ger û derê harê û vir di wê di bî. Tê xweş bû bê. Ê aroka her yek dema bûyî. Wextê mesela hûn biçiya gundekî hûn bi meşê diçûn, hûn bi seyare çûn çawa? Seyare tune bûn wey. Di eyamê min de bisikilêt hebûn, vê dawê motor derketin. Seyare tune bû. Bisikilêtê te hebû ê te? Bisikilêtê me hebû, motor hebû, vê vê dawê îca seyare derketin. Ê berê seyare te ji deh gunda li gundekî seyarak nedî. Ê aroka bûyî serê malê seyarak bû. Rehmetek çêbûyî, xweş çêbûyî. Îdiyê berê çi? Îdiyê berê siyar hebûn dihatin wê em bibêjin sê çar gunda dihatin gundekî wê cirîd dikirin. Siyar hebû cirîd dikirin. Cirîd çi ye? Ê? Çi ye cirîd? Yanî Siyar dibûn û cirîd dikirin. Yanî digeriyan nav gund. Digeriyan a a li çola. Mezin û piçûk. Mezin û piçûk. A. Erê siyar hebûn bê berê hesp hebûn heywan pir bûn berê her tişt hebû. Tu kîja gundî bigirta 10 15 20 hespê esîl hebûn. Hespê esîl wê çaxê ê a ku nema. Hespê te bi xwe jî esîl hebû? Hespa te jî hebû ya esîl? Wele a bavê min hebû ez wê çaxê cahil bûm. Û tu lê siyar dibû yan na? A çawa li biskilêt siyar dibû. Rast e. Belê ya bû emrê te Xwedê dirêj bike û saeta te xweş be. Ecmaîn emrê we jî dirêj bibe. Sax bi Rebbî. Sax be. Dirêj bibe înşallah. Ser çavê be erê serê. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vir me gera xwe nav gundê Yarincê bi dawî kir li her sê beşê Yarincê em geriyan me xelkê wê jî nas kir. Rastî pir em bêjin ew kesên bi emir mezin ku em wan peyda bikin ji me re biaxivin hinekî kêm bûn lê me em bêjin me mal hemî nas kirin me xwediyê gund nas kirin me dîroka gund nas kir ku gundekî kevnare ye belkî dîroka wî vedigere beriya 200 salî eşîreya sereke lê eşîreya hîska ye ji xwe wan gund ava kiriye heta roja îro jî hîna jî xelkê gund tê de ne yanî lê mane jê bar nekirine. Me çîroka gund jî berfireh ji wan girt û me nas kir û mîna hemû gundê me gundekî bi xwezaya xwe xweş e, bi xwezaya xwe şêrîn e û hêviya me ku we demekî xweş bi me re derbas kiribê. Niha jî hûn her şad û bextewar bin.